Dilê kîjan xortî neheliya wê şevê? Dilê kîjan cahilî neêşa wê şevê? Wê şevê şeva sayî ji hîvê jî diha şeq dida êşê. Wê şevê şeva dilkeserê ji agir hê gur şeq dida êşê. Kubar bû ew mîna teyrê qeyayê wetanê xwe. Kubar bû mîna zerî altindar. Bilind bû bejna wê mîna darê çînarê. Li dêmê wê ye qeme ji pencê tava gulanê diha bend dikir meriya. Wexta xort rastî nihêrandina wê dihatin, dibûn maşoqê wê. Lê wexta hêrsê, Eyşê mîna ba û bagera ca û baniyê wetanê xwe bû. Ava bû Eyşe. Navawqa xortê cahil tenê Memê bû ku xweşî dilê Eyşê hat. Navaqa zeriyê kaw û kubar tenê Eyşê bû û xweşî dilê Memê hat. Çavê çendik çend zeriya mala riya Memê. Xewa çendik çend zeriya jî herimand Memê. Memê kurê dayika Zozanê dayê tenê. Û çaxê Memê û Eyşê serê xwe danîn ser belgîkî. Teze dilê Zozanê rehet bû. Damarê wê pîr da keliya xûna wê û ew dîsa ser xwe de hat mîna rojê xwe cahiliyê. Meriv tirê diha ew Zozana berê nîbû, kîjan ku deh sal şev û roj ber destê jinê axê cayîtî dikir, heta qefesa xwe dadikete tendûrê bona axa bi bej bi bej nanê loş lê dixist û milê wê mîna kirdineka sist bibûn û çilmisî bûn ji kilana sirsûna mala axê heta ku Memê pê re gihîşt. Memê 20 salî û Eyşê 18 salî usa layîqî hev bûn. Ku teyrê Hedhûd çaxê ku ezmîn de qil dibûn û wa her da ku dinêrî, nêçîra nikulê xwe berdida û bi hejmekarî dinêrî wan her da. Û hespa Kahîl wexta bi lingê xwe erd pêkol dikir, tenê bi tîmarkirina wan rehet dibû. Ew jina kurd ku çerçirî bû mîna Zuzanê. Ew xortê ku Memê re şivantî kiribû li çiya, ew qîza ku Eyşê re av anîbû ji kaniyê, kêna wan weke fitleke rojê kişand. Rojtira dinê gişk jî kenyan û şa bûn bi bextewariya Memê û Eyşê ve. Tenê Tahar Axa bû ku şa nebû. Dilê Tahar Axê dabû ku merê reş hêlûn danî. Ew ber çavê xwe dît wekî niha kurê ber destê wî hevaltî dikir Eyşê re. Her du jî diha bêxof bûn ne ku egîtê wî ye lape baş. Eva ew Eyşî nîne ku tenê bi milê rastê ve usa Tahar Axa tev da ku heta niha jî serê wî gêj dibe. Tula ber destê wî neeştibû ku axa dest bavêje. Mîna egîta ew ê şer kiribû meqabilê wan meriya yê ku ceribandibûn wê birevînin û diha bê kên û hêrs ew ê xeber dabû axê êla xwe Tahar axê re. Lê diha bona kîjan rojê egîtiya wî ku xulam ji wî pêştir be. Ew ê destê xwe danîne ser wê kîjan ku ew bi xwe dixwaze. Zev ji Eyşê hez dike ji Memê. Zev ji Memê bûye xweyê wê periyê. Naxir ew bi xwe axa ye. Ew bi xwe gerekê şa be bi her nez nemetê Xwedê ve. Û Tahar emir kir wekî berev kirin temam egîtê lawî û berî gişka ewî gazî Memê kir. Hûn dibînin wê tebê ewî ku bi kubar amirdar. Heta ku careke dinê jî ev bisekine viram, hûn gerekê li pêşiya cêrgawirdiya eskerê Şêx Cewad de bin û zîlana hûr xweş kin mîna wê xweliya tendûrê. Di herin Xwedê komeka we be. Hukm xwestin axê bû. Kê dikaribû xeber da pêşiya wê qûnê û mamê hate mal bi dil şikestî û melûl. Ji çavê xwe ya mîna çavê teyra ewî du dilop hêsir barand. Na, Memê dilê xwe de got. Bira dilê Eyşê û dayî nemîne û bi dengekî şa got. Eyşê, tu diha qewatê bide milê xwe û ew diha bilind xweyeke kulozê Memê û ramûsa sûretê wê ye melûl. Ramûsa çavê wê ye bedel û heta wî çaxî hê berjir nebûbû. Ewî got, Dayê can û hemêz kir dayika xwe. Borcê eskeriyê ye gerekê herin. Binir dilê Eyşê nemîne, bên porê te jî reş bibînin. Û heta Memê ser pişta hespa xwe wê riya xerîbiyê çap kira. Tahar axa bi dilekî sivik kunde bû bona diakirinê. Ku dilê Eyşê û Zozanê jî ji hev du nemîne. Wana girî û hêsirê xwe kirine kem. Heft sal temam bû. Heft cara hişk bû dara biyê û çaxê ku xwest dîsa şîn be, Eşê melûl melûl bi kesera biharê dîsa bîra Memê kir. Bihara xwe 40 cûreyî cihab şand, 40 cûreyî soz da, 40 cûreyî jî ceriband ku Eşê birevîne. Lê Eşê ew Eşê bû ku qet hestû jî neavît ber devê wî kûçikî. Mîna şewqa royê zelal ma, bilind xwe kir kulozê Memê. Ew ê dil da ber Zozanê, Zozan jî dil da ber wê û bû ku xwesî bi keda xwe ve ebûr kirin, nebûn muhtacê merê nemerd. Eşya eşya gula geş, eşya mîna hîva zerîn, rabû hênkaya berî êvarê roj ber pencerê, her di destê xwe ve girt sûretê xwe ji tevê sorbûyî û nihêrî bi riya dirêj. Eva ew rê bû ku me wê bir. Eva ew rê bû ku royê hezar meriv diçû û ji hezara jî zêde vedigeriyan. Û Eyşê her roj pirs pirsiya dikir ji rêwiya û hêviya xêr xebereke demê bû. Niha bi olxe dajot û dihate hespa boz. Xuda mêşil qurbaniya wî û bêşmêrtê wî zirav bat bû ber bên. Ew êdî nêzîkî pencerê bû û mîna merikî xerîb Eyşê dinêrî. Dilê Eyşê kuta çawa ku bişkoka darê vedibe û ew ê destê xwe hejand û got, Birêsiyar, were ca were te bibînim, tu kî yî? Kî mînî? Memê min ewa heft sal e çûye eskeriyê, were qeriyek ji nanê me ker ke. Hergê xeberek xêrê ji me em ê zanî, da pak. Hergê nezanî, oxir ve te re. Kêmasî tune be rindê, bedewê. Îşev ez mêvanê te yî ezîz im. Ew îsyarî got. Nava heft sala de eva mêvana ji gişka diha berzextir bû. Eşî nexêdî ji gotinê wî, bezî bebdêlî gir ji dizgîna hespa hêl û çaxê siyar peya bû ji hespê, ew ê hesp bire tewlê girê da ser afir, gîha û ce dayê hespê. Wextê eşê paş de zivirî, ew ê mêvanê xerîb bire oda xwe. Ewî jî tiveng û şûrê xwe darda kir ji dîwêr û çaxê destê xwe bir kolozê xwe hilde. Aniya xwe yê xwedayê temeske. Kesera heft sala ku giran bûbû ser dila Eyşê, fûr da mîna çemê biharê û ewê xwe avîte hemêza xort. Wey tu memeyê bêîsaf, tu bi çi fêla we têyî malê? Lê kî dikaribû biviya mêvanê te yê ezîz, ha Eyşêya min e şîren? Eyşê wisa mala hemêza Memê da. Memê jî serê wê hemêz kir û bin ramûsanê şîrin bîr kirin gul û derdê heft salan. Memê got, Eyşê can, di here gazî dayê ke, bira bê hinekên xeber din. Ax Memê, bi dil keser got Eyşê, dayik bira îşev rehet razê. Sibê û ron be wî çaxî çiqas dixwazî pê re xeber de. Niha şîr û qatix bînim, bixwin, vexwin û em hev şa bin. Memê miqabil nîbû. Dêmê Eyşê ew têr kiribû. Hinek şîr vexwarin, lingê xwe şûşt û paşê bin şewqa hîvê her du hemêz kirin û ketin nava cînivînan. Berbanga sibê ku teze vebû, Zozan ji cînivînê xwe rabû û sê car ji kûraya dilê xwe axînek kûr kişand û sê cara jî gazî Xwedê kir. Ew keseya Memê bû ku dimaşand dilê dayika pîr. Heft sal ew derda dilê Zozanê de bû û hîviya Memê bû. Heft sal ew ber dilê Eyşa Terlan de dihat ku wisa melûl, wisa bi dil keser mirazê wê nîv mayî, hîviya Memê xwe yê xerîb bû. Li tamarê wê ya pîr de xûn hela hê dikeliyan. Qewata wê hê milê wê ya zor de bûn. Mirazekî Zozanê jî hebû ku her cara dilê wê dax dikir. Çaxê ku dinêrî ber û bala Eyşê. Zozanê cînivînê xwe ser hev du qat kir, nêzîkî bexîrê bû, wira bû ku Eyşê misrîn bi tijî av da danî ku Zozan daw bikira û bi dilekî sax ji Xwedê teweqe bikira sax sametîya hatina Memê. Wekî Xwedê sebrê bide bona dilê wan. Zozan serê xwe hejand û got, Wey Eşê, te bîr kiriye erê? Te gunehkar nakim bûka min e şîrin. Gelo çi fikireke xirab hatiye serê te ku ji xulê xwe yê heft sala te bîr nedikir û hema te îro bîr kir? Zozanê awa xeber da bi xwe re û çaxê çû zivderê ku misîn bîne hîrehîra hespê kete guhê wê. Zozan sekinî. Ewa çi ez dibêm? Qewimandina cinya? Na hesp e û mîna hespa jî dike hîrehîr. Zozan bi pêşa şalka xwe ji çavê xwe paqij kir. Ji kulaka tewlê tîrênca tewê ewlin ketibû hundirê tewlê û ber afir ku her roj vala bû dibiriqî serê hespa poza kubar. Way Ayşê, Zozan dîsa xeber da. Lê mêvan bê cabê nadine dayê. Çira hurmeta mêvan min bîr kiriye? Çira bona xatirê memê xwe yê çol û baniya ketî min mêvanê xwe danedanî ser serê xwe? Way Ayşê, way, rûnayê çavê min wey. Û qudim çokê Zozana pîr da hat. Heft sala da cara ewlin ew ê bîr kir da xwe û bezî bebo dê li bebo wê û dê kê derê ku Ayşê heft sala tenê hîviya memê xwe bû. Zozan derê odê vekir û çû hundir. Gênceke tavê jî ketibû vira, şewq dabû ser cî û nivîna. Zozan nişkê we lerizî, çavê xwe miz da. Ewa çi ye? Hergê hespa tewlê qewimandina cinya bû, eva jî qewimandin nîne. Eşê nivînê de rex wê jî xortekî cahil, dil kesereke çav jî hev hemêz kirine. Heta nîşka devzendikê milê xwe yê mêranî hilmiştî dabû bin serê Eyşê û milê xwe wîtibû stûyê wê. Serê ku heft sala hê ber jî nebûbû, vê carê ew ê serê xwe danîbû ser sîngê xort û çi şîrin jî xew raçibû. Wey Eyşê wey! Namûsa te çito namûs e? Memê mîna ronaya çavê min xwe kirî, memê min î çol û banya ketî, eva heft sal e xerîbiyê de ne. Lê namûsa te çito namûs Eyşê can ku te qirarê xwe yê heft sala bîr kir, wekî te kolozê memê xar kir û te xortê cel kire paşla xwe. Û tamarê zozanê de xûn keliya gur bû. Ew ji cihê xwe pekiya gihîşte dîwêr, kî de darda kiribûn çek û silehên mêvan, Wira bû enyaliya mêvan kîjan ku ew temiz kiribû bi dil miraz. Zozanê bi lez Eynelû hilda destê xwe û Eynelû mîna dareke sivik hejiya destê wê da. Destê wê ji dilê wê şayî qewat standibû. Careke wê destê xwe biranî ser tivingê û paşê tiving girt ser enya mêvanê xaşî Eyşê hatê. Xortekî egît e, ez ê li enyê xim. Ew ê got û sekin. Na, Eyşê can, na, wisa nabe. Enelû wê deng derxe, cînar û gundê wê pê bihesin, daha rahê bizan ber dilê xwe rehet ke. Navê te heft sala temiz xwe kirî wê bişke. Em min û jî wê bê, wê pê bihese, wê bixeyde, dilê wê ji wê bimîne. Û ew ê Enelû paş de bir û dar de kir ji diwêr. Paş de zivirê dît wekî mêvan ji lez bûnê qema xwe daniye rex egî gihîştê. Hilda ji xwe bê derxist qema kevn ku dibiriqî li ber serê mêvan bir û anî. Dibe ku qewata min kêm bûye, bi derbekê ez wî nekujim. Na Eyşê can, xortê ew egît qewê bê kuştinê bi destê zûna pîr. Na, dibe sax bimîne, deng derê, xelq bizanbe. Navê Eyşê derê. Memê jî wê bê bibihê, bixeyde, dilê wî jî wê bimîne. Ew ê qemes car bin kire qawê. Ew her du cahil hê xewna şîrin dabûn. Mêvan xewnê de haj xwe tunebûn. Serê xwe danîbû ser sîngê Eyşê. Porê Eyşê ev pir belayî ser rûyê mêvan bûbûn. Oh Eyşê! Bi ramûsanê xwe ya gir ala vî ve xweşî mêvan hatibû. Ew nava xewê de jî rehet nedima û hemêz kiribû boka Zozanê bi miraz xwe kerî. Na, Zozanê got, lazim e bilezînim, na ew ê hişyar bin wî çaxî wê dereng be. Û Zozanê dîsa baz da ber çek û sîlehê mêvan, ji qabê kişand soraniya wî. Eva pak e, ew ê got. Ew ê wê sîngê wî de here xwarê û hê bihustek ji wê ji doşekê derê, deng derê nayê. Heq pê nahese. Dilê Tahar pêşo nabe. Nava Eşê der nayê, Memê naxeyde û dilê wî jî namîne. Û dîsa lerêzîn milê Zozanê. Dîsa tamarê wê de xûn keliya. Avê Sureniye destê xwe ji orta porê Eşê guvaşt ser sîngê mêvan. Mêvan jê şifitilî.